Navê min Gulê, Gula Hec Hemed. Navê min navê min Xanimê, Xanima Ebdê ya ji Gêrê me. Navê min Nîka ya, navê bavê min Şiklî ya û ez jî ji Gêrê me me. Li Gêdî me. Carê eydê berê mehşer mehşer dêra hebû, me mehşer mehşer dêra çêdikirin, ciyê me neynok û destê me hine dikirin, ku êvayî destê me hine nekiriba em digiriyan. Me digot çima destê me hine nakin. Û Xwedê me çi werîs dibirin, em çûne binê dara me xwe kil dikir. Û muxtarê gund digerriha û cim'a zilama da dû yê dîk daba newa yê gilwazê hejîra daba newa keyf û eşq bû. Xwedê niha hezîn keze em hot hezinê Xwedê niha min zan ne eyd tê ne nayê. Xwedê ne em sewikê de çêdikin ne bi carê me piskewît me sê roja heft roja me piskewît û sewik û kara xwe dikin me dendik diqelan Xwedê niha em çênakin. Me dev jê berdaye dinya niha hezîn e. Xwe em lê me bedlê cila girê dida. Me dest û lingê xwe hinet kirî, em çûn hetê ber em direqisî, me tilîlî da, me narê digot, şew nedihatine me re cem keçik bû û kes ne ser me re ne bin me re nebû. Û Xwedê piştî me mêr kir, Xwedê dîsa hemla koma kufletê me hebû, aniha tu ku tenê bi tenê ser sifiyê, kes zarokê me li cem me nîne. Em tenê ne, em dirûnin em digihîn, em zane hina eyd ne nû. Xwedê da eyd û dawet û dezgeyan cem me weke hev in. Tişt li cem me nîne. A Xwedê min e kara eyda dikir, min e sewka çêdikir. A du kêlo fêkî heke min zarokê xwe re bikirin ca zaroke bigere nexwe tu kes eyda hev du jî pîroz nake wî wextî. Ma çi tiştê wilo nîne li cem me. Hemû hezînî ne, zarokê wan e li cem wan e. Wele diyê min yî ji xwe çûyî û yê çûyî dewlet e û yê çûyî xanî val e li her kesekê. Arê bi Xwedê. Xwedê xwe em ê Xwedê em hemû hezîn e. Kêf çû dinyayê çû. Ma kêf ji bîra kir. Kêf nayê bîra me Xwedê. Xwedê roja eyda Xwedê Xwedê ez wî fêkî ez ser kursî dirûnim nava hewşê ez wî fêkî dime zaroka ez tê min xênî digirî ew bi karî min nabê. Ne min kêf dîtiye û ne min tiştek dîtiye. Xwedê ne min sewka çêdikin, Xwedê ne min dendika qelîne, ne min ne ku herim dendika bikirin. Xwedê min tiştekî nabe. Ê berê ji xwe ew ê berê. Ê berê me hemû tişt dikirin. Ma tanûr dara. Ma tanûr ma ma sewkê xwe tanûrê çêdikin. Ma sewkê xwe ma tanûra sêlik dan ne ser. Ma tanûr dara ma sewk tanûra vedan. Ma ma sewk li firna çêdikin. Hingî me tanûra çêdikin. Cihê me diketine ber re tanûra çêdikin. Cihê me diketine ber re tanûrê çêdikirin. Halo em heta êvayî feqîra dimane li ber tanûrê ki ala xwêdanê laşê wa retandî. Ma hingî xweş bû me niha ne xweş bû. Hineka ji me hêk lê dikirin, hineka ji me tanûrê vedida. Me tanûr dara, me çû çora sergîn tanî, me mişkul tanî ser tinga, me tehkirina tanûra da, me tanûr dara. Heta me hevîrê xwe disiha me nanê xwe çêdikir me niha. Niha nû. Xwedê niha zarok kes cem min ne. Xwedê ez û zilamê xwe ne ma ka ez ê çi çêkim. Ez zilamê xwe em mêvandarî cem kurê xwe bûka xwe hatiye Xwedê hatiye cem min. Xwedê em em ji me nayê em berka xwe bişorîn de. Em bi şev de ketin tu kes nema. Hemû dinyayê ketin. Yê mir ji xwe mirî yê dî dinyayê ketin. Ba dinyayê ketin. Xwedê xwe em ê berê me pez do, me çêlek dotin, em çûna paleyiyê, me paleyî dikir, me melû dilandin, me tabû çêdikir. Welleh hizreta me ew bû ku em zaroka xwe derî ser kaba xwe bi qoteşî bidin. Cilê me me behş bi hola çiqa wilo me xweş bû. Wilo jî me xweş bû welleh. A wilo me xweş bû. Cilê me hişk û hola dibû ji xwêdanê me dikir peşka serê xwe bikin çiqa wilo xweş bû. Çima zarokê me li cem me bûn, dergûşiyê me hebûn, bûkê me elhemdullah hebûn, em serbest bûn, zamkê me sax bû. Lê bi Xwedê niha ti kesî me zamkê me ne sax, zarokê me ne li cem me ne, em xemgîn în. Niha ev wext xweş e ne ku nexweş e lê hemû kul û qehra. Ji kul û qehra. Yanî nabêjin yanî şixul niha alim şixulê xelkê hemû dixaniya aw me weka nan hazir e, weka tişt hemû hazir tê ber destê me. Lê bes dinya wek kul û qehr. Ah, çû da çi ku loqe zarokê me ne li cem ne. Yê mirî ji xwe mirî ye. Yê dîdikê ji destê pîrekê xwe girtine çûne. Ah, pîr ne weke me ne dixênî da. Hineke weke me bimîn kes laf nake. Hadîsê hane ridê şehîd bû. Nexweş e xwe. Nexweş e xortê hanê hemû şehîd dibin. Nexweş e ev dehşê ha ketin dinyayê de. Dinya qelandin. Nexweş e bi me. Ma hemû zarokê me ne ji ber va dehşa wa çû bazdan. Xwedê min 13 nefs bû. Me naylon sax me danî bi 13 nefs. Aha me danî sax naylon min danî min resênî rêzkê heta rêya me hebû. Min dima neşipî heta nekat xwe nekat rabû. Rêya me nebû. Ha an hat wê mala Xwedê du kurikî xwe hene. Hemû çû. A çû. Ma me çi kir? Xwedê wî wextî xweş bû ne ku nexweş bû. Lê Xwedê ev wext xweş e xweş e nabêje nexweş e lê Xwedê hemû bû ku dilê me nexweş e. Dinya wî kul û qehr e. Berê destar dihêt ka me hebû me çûne destar me dihêt pîrek diçû narê li ber re digotin û Heta sêva destar dihêt. Stran digotin va pîreka stran digotin digotin destar. Savar savar burxol burxol. Nîst me dihêtin me savar dihêt. Destara dihêt me me maşka dihêt. Ev destê dihêt me savarê xwe dihêt. Evê xweşî bikevê dinyayê de, Xwedê Teala Kurda tev de bistirênî. Xwedê her çar parçeyê Kurdistanê çi yekî li dinyayê heyî Xwedê a bistirênî keze. Xwedê zarokê me jî bistirênê ji qeda û belayê dinya me çi dibê wele me xweşî ji dinyayê dibê. Me xweşî dibê ma me çi dibê. Erê Xwedê xwe me xweşî ji dinyayê bê me Xwedê Teala zarokê me tev hemsirê me jî tev e û yê me jî li dera ne û yê camêya jî li dera ne û Xwedê eyb jî her roja li vir dimêk min Xwedê dewe ku kêfê li mala de nînin. A lê aha ava şexaliya ser dêr a. Erê bi Xwedê. Xwedê me em ê çi xwest. Ha em vê Xwedê Teala dinyayê xweş kir. Û xêr û sema zarokê camê de bi ser we de veger weke berê û Xwedê we jî bistirênê. Xwedê we jî bistirênê û kêfa dinyayê. Xwedê me kêf ji Xwedê divê. Aha em wê çi kin?